Gelo roş ki hunverin bin çavkirin, hune çipkin, mağfe veçine. Silav havalno, ez parizer Alican, îro em ê mijarekî zaf girîng wêne ziman. Dibe ku rojek hunwerin bin çavkirin, an jî ji bo sûcekî bibin şüphedar û li qereqolê harin îfade bidin. Hûn ê çi bikin û mafê we çi ne, em îro qala wan bikin. Nebêjin ev tişt ew ê neserê me. Mînakî em bidin. Şoreş ji kar ew ê hare mala xwe. Serrê hevalê xwe rizgar dibîne. Silav didin hev û şoreş dibe. Rizgar, were te jî deynin mala te. Mala te li ser rêya min e. Rizgar jî siwar dibe erebê û diçin. Rêde polis kontrola asayişê dikin, ereba şoreş didin sekinandin. Polis hereketê rizgar da dikevin şüphê. Wan ji ereba peya dikin. Li çanta ber piyê rizgar kontrol dikin û madde narkotîkê dibînin. Polis şoreş û rizgar bin çav dikin. Ew ê şoreş çi bike, ew ê rizgar çi bike. Binêrin hevalno, dibe ku we sûç nekiribe jî, an jî hûn sûçdar bin. Ger hûn wextê bin çavkirinê de mafê xwe nizanibin, serê we ew ê ji belayê derne. Ji ber wî her du goya xwe baş bidin min. Serê pêşî çima hûn hatine bin çavkirinê ji polîsa bipirsin. Hîn bikin li gorê wî hereket bikin. Piştî ku we hîn kir ji bo çi hatine bin çavkirin derheqê wî da xeber nedin. Bêdeng bibînin. Ji ber ku hûn ê nizanibin çi bêjin, an jî tiştê ku hûn bêjin ew ê sibê roj derheqê we de were şuxlandin, hûn xeber nedin û bêdeng bibînin çêtir e. Tişkî zaf girîng ez yanka bêjim. Mafê wên din xebera ku hûn hatine bin çavkirin ji malbata xwe an jî yekî hûn nas bikin rabêjin. Pirî caran polîs dibên ji xwe ne tişkî girîng e, em ê îfade te bistênin û te bidin berdan. Hevalno, vî qebûl nekin. Ev tişkî zaf xelet e. Tişkî biçûk be jî malbata xwe an jî yekî hûn nas bikin ra bêjin. Yani mafê xwe ya telefonê bişuxlînin. Dibe ku ew kes ji were parêzer ayar bike, an îtiraz bikin ji bin çavkirina were. Wextê hûn hatin bin çavkirin, serê pêşî ew ê we bibin bijîşk, yani doktor, ji bo rewşa tendurustiya we. Ger wextê bin çavkirinê de polîs we birîndar kir, an zirarkî bide we, vî ji doktora bêjin. Wextê hûn muayene bibin, polîs nikare têkeve wî odê. Eger işkence an muamelekî xirab we dîtibe, vî tiştê têxin rapora doktor. Wextê binçaviya we qediya, ew ê we dîsa bibin ba doktor. Di wî wextê hûn binçav man, ger muamelekî ne baş we dîtibe, an işkence bi we hatibe kirinê, vî jî ji doktora bêjin û wî rewşê têxin wî raporê. Raporên doktor vî awayî da zav girîng e. Ger wê işkence dîtibe û doktor vî nexe raporê, piştê binçavkirinê wextê en nêz harin doktorkê din û rapor bistênin. û vî doktora ku rapor xelet hazir kiribe jî gilî bikin. Em werin mafekî din. Mafeteya herî mühim jî parêzer xwastin e. Polîs pirî caran dibên çima tu yê lêviya parêzer bisekinî. Em ê 5 deqe îfada te heldin û te berdin. Nên vî lêîstikê. İfada xwe li hafa parêzerê xwe bidin. Ger rewşa we xweş be û perê we hebe, parêzerê ku hûn nas bikin were îfada we çêtir e. Lê ger rewşa we tune be jî ji baroyê parêzerkî bixwazin, polîs mecbûr e ji were parêzer bide hazir kirin. Perê vî parêzerê ku ji baroyê tê jî dewlet dide. Ger parêzer li wir bin, polîs nikarin bê hukuk hereket bikin. Heta parêzer nê tişkî nebêjin û bisekinin. Ger parêzer hat, hûn ê li odekî te nebin. Tu û parêzerê xwe li wir li ser îfadekî çawa bidin, hûn ê bişuxlin. Piştê wê îfadê da, tiştê ku hatiye nivîsandin tev bixweynin. Ger tişkî we negotibe hebe, wî bidin rastkirinê. Em werin mijarekî din. Eşyayê bi were ew ê çi bibe. Wextê bin çavkirinê de we li nazeretxanê bidin sekinandin, pêşiya wî de li ser we telefon be, nifte be, cizdan be, ew ê ji we were standin. Van tişta ew ê li kaxizkê were notgirtin û sûretekî ew ê bidin we. Hevalno, werin em bi kurtasî van tişta dubare bikin. Ger hûn hatin bin çavkirinê, van çar tişta dîqat bikin. Yek, çima hûn hatine bin çavkirin, ji polîsa bipirsin. Dido, xebera bin çavkirinê ji malbata xwe, an jî yekî ku hûn nas bikin rabêjin, telefona wan bikin. Sisê, we bibin doktor, ger polîsa li we muamelekî xirab an işkence kiribe, vî tiştê ji doktora bêjin. 4. Bêdeng bibînin û parêzerê xwe bixwazin. Heta ew nê tu ne mecbûrî ji polîsan re tişkî bêjî. Ger parêzerê te tu nebêjî, ji baroyê parêzer bixwaze, îfada xwe li hafa parêzerê xwe bide. Hevalno, ez bawerim meyro gelek tiştê girînî hîn kir.
گر هم بخوازن ویدیو ورن شکر ماخره مبشو بینن و ویدیویا بعج بینن هون دخوازن ام خاله کیجا مافا بکن شورا ودا بنفسینن ام خاله وانجی بکن ببینن خوشی ببینن بکردی